15 سال بره همو خلک درایی و همو سوریایی ببیرتینن دما کو خلک درایی لوی پارێزگەها هێژا 5 دەستەکری و پیرۆست بەندا بێدەنگیە شکاند. وان لە هەمبەری vê rejîma tawankar benda bêdengiyê şikand û hemû gundên horanê bersiva banga dera Elbelet dan. Hawarê horan heta ku deng veda û gelek dirûjim hatin gotin. Di nav wan de mirin ne zilet heta ku tevahiya Sûriyê rabû ser piyan û got ê dera em heta mirinê li gel te ne. Îro piştî 15 salan bi saya Xwedayê mezin em di şahiya serkeftinê de dijîn û ya ku li ser me ferze ew e. Ku em di vê rojê de xwîna şehîdan û birînên birîndaran bi bîr bînin. Yên ku canê xwe feda kirin da ku em îro bi îzna Xwedê li vî welatê rizgarkirî di ewlehî û aramiyê de bijîn. هذه الساحة اللي نحن كنا هلا من شوي فيها ابقادا کو ام هنکی بری لیبون یکمین کیرین آزادی جه درکت و یکمین دلوپا خوینه لیریجی وان قادان و وی گورستان پیروز جمرا روناهی دان و جبو مگلک تشتان ifade دکن امیرو به شرف بون کو ام لدرای بن و به همو سربلندی و شانازی ام سپاسیا خلکی خوا یه درای دکن خلکی میوان پرور و جومرد خلکی می خاصیه ام سوز ددن کو ev meşale venamre heta ku Sûriye ava bibe. Îro ji me hemûyan tê xwestin ku em destên xwe têxin destên hev li pişt serkirdayetiyê ji bo avakirina Sûriyeya paşerojê. هذا الشعور عشناه اليوم اللي عشناه من 15 سنة. Vê hestê me îro jiya ya ku me 15 sal berê bi saya Xwedê jiyabû. Ango îro bi rastî rojek ji rojên Xwedê ye û em îro bi taybetî li goristana şehîdan in. Heger ne ji van şehîdan bûya ev lehen bi ser nediketin. Em îro ji derbûşa şoreşê ji horanê li tevahiya gelê Sûriyê serkeftina şoreşa wan a mezin û xilasbûna ji zordar û tawankaran pîroz dikin. منذ 15 عاما كسرنا هذه القيود. 15 سال بلی ما اف زنجیرên li ser singê xwe şikandin. 15 sal berê me benda tirsê şikand û me qeyriya mirin û nezilet. û niha piştî 15 salan xewn bû rastî. هذا الحلم الذي حلمنا به كثيرا. Ev xewna ku me pir xewna wê dît pêk hat û bû rastiye ku hemd û spas û minet ji Xwedê re be. Ev xewna ku dê ronahiya wê li tevahiya gerdûnê belav bibe. Ev xewna ku ji bo wê xwîn hat rîjandin birîn, axîn, girtîge, koçberî merûmiyet. Lê Xwedê li gorî vê xwînê û wan perçeyên laşan encameke mezin da me. نستذكر اللحظات اللي كان Em wan kêliyên ku me di 18 sê 2011 de dijiyan bibîrtînin. Kêliyên tiş û xofê bûn. لحظات إذا فشل Kêliyên ku eger karê me kiribû bi ser neketibûya em ê bihata girtin û tasfiyêkirin û çarenivîsa me dê nediyar bûya. ولكن احنا اليوم عم نعيش Lê em îro vê rewşê bi şahî û kêfxweşî û bi rehetî dijîn û xelkeke wedî terket û xwepêşandan kir û salveger bi bîranî û bi dilekî ferav vejan. كل صدر رحب والحمد لله. Em ji Xwedê re ku em ji rejîma zalim Beşar Esed xilas kirin. بشار الأسد. Dîmenê herî zêde bandor li min kir ew bû ku yek ji endamên ewlehiyê yên ku îro me diparêzin ev gul da min. Dibe ku ev gul ji bo min şoreşek an jî berhema şoreşê be. Hem ji Xwedayê cîhanan re be ku xwîna wan şehîdên me yên ku em îro li ser gorên wan rawestiyane vala neçû.